Haylê haylê waylê waylê metê Midî Mihemedê Elî Begê bavê Zaydo swarê Tîgra derketiye wa ji mil daye Midî hespekî şînbozî çarsayî gokîroşkî navtayî simêl kodî dêl qamçî wa di bin de te kuştiye Mihemed û xal tu derbike me dilbij û bara Mihemedê Elî Begê bavê Zaydo De kul û kederê pinde neyara pir mane dil da hayle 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 wayle hayle hayle wayle hayle wayle wayle metewîx demete mekey fesade demekey laşe bavê xizibê nav neyara ya du xerameke xelle Were hayle wayle hayle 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 wayle hayle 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 wayle hayle hayle wayle hayle wayle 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 meteyx metey meterî wêran bişewit wa di bende da yex meteranî wêran bişewit wa di bende da ez hêviya xwe dikim ji Xwedayê xulqata me kirî Rebê jorîn yardim bike bira destê cimata hazir dua bike destê me tê bişkê di enîşkê le bira wa di zendê de tu derbike me dilbin û bara Mihemedê Elî Begê bavê Zaydo de îja gule xedarê mayî dibirîne da hayle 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 wayle hayle hayle wayle hayle wayle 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 metewix demete mek fesade demek laşê bavê xezebel navne ya ya rabit xeramek xelle Gelî hevala me wa kin kin bibêjin bira dirêj nebe. Em gelek spas dikin mîkrofonê bigire ez pirseke ji te bikim hevalê Mihemed. Ev çend sal e tu dengbêjiyê dikî? Ez emrê min ketî heftê. Emir dinê. Ez heft heşt salî bûm me bi gedetî min dengbêjî gotî. Maşallah. 50 sal derbas bûne wisa? Da zêde zêde. Peki em bêjin tesîra kîjan dengbêjî ewlê li te kir? Aniha ez biraz yê xwe re wa bibêjim. Mesele Ebdulhadî hebû, kesî me dî, teyîb tunebû, televîzyon tunebû, tişkî tunebû. Yanî karim bibêjim mesele dengbêjê me giştik her yek degerkîni zêr te fehm kir tu zanî yanî dengbêjî baxçeyî mesele meyweyî her hinek ji tişkî hez dike. Feqet xalê Ebdulhadî eşî benzerî tune bû. Dengbêjê herêmê bû ne wisa? Dengbêjê bi xelkê Serhedê bû. Feqet di maciriyê de hatibû vira Diyarbekir li Arzî Oxlî dima wexta ku min got Ebdulhadî Arzî Oxlî dinya zane yanî ez karim bibêjim min Evdalê Zeynê nedî feqet xalê xalê Ebdulhadî dengbêjê yekemîn bû û dengbêjê me giş degerin. Min bi xwe pir ji Nûrî Polat hez dikir dengbêjê Zilkîfê Reşîd Axa ew dengbêjê me gişa jî em ji wan hez dikin. Belê belê em gelek spas dikin. Kulturê Kurda jî tişkî qedîm bi yanî gerek bi cî bê gotin. Belê belê. Ji kerem hakê miqrofonê bidin keleka xwe hevalê Naîf. Belê. Temaşevanê hêja û bi rûmet, beriya destpêkê selav û rêz ji gelê bindest û berxwedanê re. Bi taybetî van biryarê ke diqewimin li ser vê gelê û vê serdestiyê ez bi dilekî şewitî rexne dikim û spasî ji xebatkarê Stêrk TV'yê re kî vî derfetê dane me îro em anîn hundav. Belê. Em gelek spas dikin ji bo te jî. Em stranekê ji te jî guhdar bikin Apê Naîf paşê em ê hinek pirsên xwe ji te jî bikin. Dibe? Dibe. Belê kerem ke. Bê siwaro Siwaro lo siwaro Siwaro lo siwaro lo siwaro Sibeye Xelîl va digire qase lo mo mo. Dile min e ji dila dilekî delal û dîn e. Cabê serê dilê min bi gule bine dilê min bi xeme bi xeyale bi miraxe apo tev birînê. Tu rabe bala xwe bide semanka eskerê dewletê se firqa eskerê cumhuriyetê. Ketme deve çeme du sadeke gire qumara îro tena dilezînê. Hele çadir û xêbetê xwê danîne se siwarê kurmanciyê ketine pêşiya vî eskerî. Li kuştina mala me cadîne lo Temaşevanê hêja û birûmet kelam çi dibê? Kelam dixwaze çi birê me bide? Dema wan her sê siwarê kurmanciyê nedana pêşiya wan a nan yan ser ap û birar zî e bawer im vê biryarê nediqewimî. Yanê em nedin pêşiya yekê yekê nebin ser yekê hevalno ev ya tişkî şermayî ye. Qaze dibe Xelîla lala tirabe zûke bilezîne Lesi ese nerdewana xwe qate jêrîn bigîne Kilîtê li deve sandiqe bixîne darê dirbîne ji mamê xwe re bîne Ez mezekim her sê siwarê kurmanciyê kî kî ne lo lo Xelî radibe zû dike dilezîne li sê senê dewana xwe bi qatê jêrî digîne Kilîtê li devê sandiqê dixîne darê durbînê ji mamê xwe re tîne. Wextê qase durbînê li pêş çavê xwe datîne. Divê Xelîla Lola siwarê pêşî Qasimê Ridaye xwe xurê mala remaye. Helle siware navî Brahîmê Feyza ye xunxurê mala rema ye siwarê paşî kolasê aqa ye lo lo Xelîl ban dikire qase loma mo dilê min e ji dila dilekî wa wa ye. Helle ji bere paşê da kuştin karê mala me ye riya me ra ye mirin emrê Xweda ye. Eger Rebê alemê ji min ra li hev bîne tu îzna min bidî ez ê çemê du sadekê helle gire qumara îro têkme qesabxana laşayê. Em paketkî fişekê xas li Elemanê daye. Em fişeka ewilî daye bejna Qasimê Ridaye, eva didiya min daye bejna Birayîmê Feyzaye. Em min bi sê gula bilîndar kiriye kolosê Aqoye ji serê sivê da li ser çokoye. Ez îro bala xwe didime kuştina vê peyayê pir fena ye lo Spas. Gelek spas dikin. Wek stranê de jî xuya dike yanî dîroka em bijin gelê Kurd de jî Yanî her stran li ser şerekê, ser şîn hatiye gotin. Belê. Tu karî kurte çîroka vê stranê, ev stran kîjan demê de hatiye gotin ya te weş kîjan dengbêjî girtiye, wata naveroka vê stranê çi ye, li ser çi hatiye gotin? Hevalê hêja, kîja dem çêbiye, kîja sal çêbiye ez nizanim çunkî mamosteyê min viya birê min e da. Belê. Mamosteyê me Mehmet Salahê Beynatî bû. Beynat bi Farqîn ve girêdayekî di binê avê de ma. Belê belê. Min vê kelamê ji wî girt. Ha, dîroka kelamê çi ye? Esker tê digere li va ap û birazê. Dema li wan digere nabînin. Wek mehkûm in ap û birazê. Erê, li wan digere nabînin, ê dema esker geriya nedî, ê bidin rê bela vek şûnda vegerin. Evan her sê siwarê kurmanciyê ke me navê wan got, xwe digihîjîne esker. Didine pêşiya esker tînin ser vî ap û birarzê û vê kelamê dihukime. Belê gelek spas ji kerema xwe mîkrofonê bidin hevalê Sedîq. Belê em jî spasiyê xwe ji bo yî godarvana dikin û Stêrk TV jî ji bo yî vî derfetê daye me em ji wan re jî spasiyê xwe dibêjin. Em ê ji kilamkî Ebdalê Zeynikê. Belê em star ji te kilamekê guhdar bikin paşê em ê êdî sohbeta xwe jî bikin. Bê dilê min lo ey lo e dilê min lo ey lo e dilê wê min lo ey lo ê lê Ebdal kor e wê xudanê xêra tune destê Ebdal bigirin bên feqîro tu guneyî wî ji dîwana jêrî lê babê jor e. Lehûnê bi destê Ebdal bigirin babê jî li ser ziyareta Şêx Bekirê sor e. Belkî jê re dua bike ji Rebbê jor e dilê min lo e dilê min lo lo ax dilê min lo lo e dilê min lo lo. Li Ebdal digot mola û kalîtî korîtî lê ne ti çeke. Xelkê winda kiriye mal û halê dinê û dinya li kê pezikotane lê cot çêleke. Ebdalê Zeynê piştî 70 80 saliya xwe da winda kiriye nûra Rebbê alemê cotek çavê reş beleke dilêm lolo dilê em lo lo ax dilêm lo lo dilê em lo lo. Li Evda digot temo law sîpan bişewite lo habê gaze ca difêzê da wan e lo di ber da ewel cewaze li hûnê destê Evdal bigirin babê jî li ser ziyareta Şêx Ebdurehmanê Mîraze. Evdal digot payîz bû lawikê min kêleka min rûniştî bû. Digo babo quling tênê lê 26 e lewezê bala xwe dimê bazgê va qulinga lo çiqayê a bi nexşe lewnê destê Ebdal bigirin bavê jî li ser ziyareta Bilalî Hebeşe piştî 70 80 saliya Ebdal da ser çavê ava reşe dilêm lo lo dilê em lo lo Ax dilêm lo lo dilêm lo lo Way Li Evdal digot temo law quling têrê lê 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 ji rewanê li mala xwe yê te xerabiyo tiyê salixê xwe ji min re bide tiyê tê ji Îranê ji Turanê lê refê te jî kanê Li Xaliqê alemê zimanek dikir devê vî heywanî dikilimî. Digo Ebda refê mij min qetiyane çûne beryê lo berê stanê. Li feleka mal xerab îro her du baskê mişkên hatiye wezkirime lo halê hanê. Li Xwedayê min zane îdara me nabe li welatê Serhedê her sê çar mehê zivistanê. Li Evdal digo quling tê li zora xwe nebe wez Evdalê Zeynê bûm şairê rûbarê zemîn bûm dengbêjê dîwana Meme Surmelî Paşa bûm li wezê gula qîzan xorta bûm desmala lo li ser desta bûm li sala wî sal wezê bi çelengê siwara Feqî Elo ra diçûm şerê li ser şewitiya lê vê xwe zanê. Lewezê bi sax û silametî vegeriya me lo hatê malê. Ez Xwedê kim feleka min dîtiye kê bixeyde. Sanî kê da mala wa xera dike dike ber wêranê dilêm lo lo e dilêm lo lo ax dilêm lo lo e dilêm lo lo. Belê gelek spas. Em bêjin mîkrofonê ji kerema xwe bigire. Ev stran yek ji wan stranê ku ji mîrê dengbêja dibin Evdalê Zeynî ji wî mîras maye li gel çend strana. Gelo em bêjin wek dengbêjekê demê wek dengbêjek vê çandê tesîra kîjan dengbêjî pitir li ser we kir? Belê vê kilamê kilama Mikrofon ji kerema xwe bigire. Me anî ziman jî li ser halê perîşaniya xwe korbûna xwe gotiye. Belê rast. Mij Bekirê Îxdirê dengbêja pê Bekir. Min ji wî girt festîval li vira hebû li hat Amedê mala dengbêja li vira got min jê girte. Belê. Belê em gelek spas dikin. Ji kerema xwe mîkrofonê bidin hevalê Mihemedê Hezanî. Belê ez ê silav û rêzê xwe ji xebatkarê Stêr TV û temamê gel re dikim. Ez Mihemedê Hezanî. Belê. Bawer bike ez jî yanê heft heştay min jî deng yanê kelam gotinê hetanî bi ana ez stranê her dengbêj jî dibêjim. Belê. Ez ê niha hebekî ê strana Mamoste Kazo bêjim. Belê kerem ke. Ax wele way de wele way wele way wele way Lo em şûro dîvê şeva gidî xewkan bê tenayê de wele bi danê rojê sebra bê axayê min şekerî nayê ya bo. Ax wele way Min dî menî cayê bi sêdenga dikir gazî gode lê lê fethiyayê De bila şereka li me çênebiya li zozanê hondrofê li warê mihelan Bê li çarpana xerza birîna dilê min û te ra xweşliyanê Dibê bav û xweşliyanê Lê kulê tu bikevî mala Elikan û Remikan berxê mala Şemdîn Begê. De çawa vê sibê têne gelo pir û pir giran e Da ket ji kendalê wa xareşan Jê re dibêje şikeftê me ê şehîdan ya bo Dibê bavo şikeftê şehîdan e De çawa derbekê li berî bedena Egîtê mala bavê min kekê Mûsa dan e De ez ê herim li dinyayê bigerim hekîmê loqma bibînim Ji birîna axayê xwe re bikim dav û dermanê yadê Ax ax de wele way ax de wele way wele way ax wele way ax Lo em şûr û nîvê şeva gidî xewkan bê tenayê Wele bi danê rojê sebra bi axayê min şekerî nayê ya way. Hey. Ax wele way de wele way wele way wele way Medî menî cay bi sêdenga dikir gazî gode lê lê fethiyayê ev de çawa li dunyayê sona ma min xwar gelo ev bi sonda wa Seyîd Elî de bê bavo ev bi sonda Seyîd Elî ev de çawa bi rekî siwar û peyayê mala bavê min siwar bûne de tênê ji Hezroyê tênê ji Hafa gelî Dibê bavo de tênê ji Hafa gelî Lê kulê tu bikevî mala Elikan û Remikan berxê mala Şemdîn Begê. De çawa derbekê li berî bedena Egîtê mala bavê min dane, mala bavên peya dikuştin agir berdane şewtandin ji binî de kirin ax û xwelî Ax de wele way de wele way wele way wele way. Lo em şûrû dîvê şeva gidî xewkan bê tenayê De wele bi danê rojê sebra bê axayê min şekerî nayê ya bo Spas. Gelek spas Mihemedê Hezanî. Pekî em bijin ev nav ji ku tê Hezanî gundê we ye ya da em bêjin mîkrofon ji kerema. Hezan Baxlê Licê ye. Gund e. Gund e ne wisa? Gund e, Baxlê Licê ye. Belê. Licê ji tayê Baxlê Amedê ye. Belê belê. E belê. Ji gund tê nav. Îcar di piçûgiya xwe de ji bo kî bavê bavê xwe re diçûm îş me bêder mêder re dikutandin. Bavê kelam melam digotin ji min re digotin lew zeman hebe êvan kelama ji te re lazim bin. Îcar min got nedan kê. Em hatin vir Diyarbekir. Wer hasî kelam em ketî îş. Em emekilî bûn çok şükür û paşî Em hatine vira em neçûn cem mala dengbêja. Mala dengbêja doxrêsî em rastî bêjin dengbêjê qayûmê bû. Em neçûn li wê. Em ji xwe hatin ana vira. Ana wextekî belediya me qazanc kir em çûne li wê. Ana gedîsta qayûma min em car jî hatin vira. A mesela min ev ye. Başka tiştekî. Ji xwe hunermend gelek di nava gelê xwe de be. Gel li gel gelê xwe be, li gel rastiya xwe be. Hunermend gelek rexne wek rexnek li hember sîstemê bisekine. Bi tu sîstema re nexebite. Gel li ku derê be, rastî li ku derê be gelek hunermend dengbêj bi taybetî pêşkêşiyê dike. Ji bo vê sekna we û ya gelek hevalên we ji kesatiya de em gelek spas dikin. Ji kerema xwe mîkrofonê bidin hevalê Apê Silahedînê Gozelê. Ez bi xêrhatina xebatkarê Stêrk TV'ê dixwazim. Ez dibêjim hûn bi xêr hatin û ez cemaeta Sekinê re jî selam û rêzê xwe dibêjim ji we re. Belê em gelek spas dikin. Em ji te jî kilamekê guhdar bikin Apê Silahedîn em paşê hinek sohbet bikin. Evdal digot mola û tejmê yên xêre Lolo lawa girê extiyar bûnê kor bûnê bi bedena bavê te girtiye ji nigê bavê te etanî tepa serê wî de bêre. Temo law Xwedê dizane bavê te yê şaşekî wisa hiştiye li rûyê dinyayê. Heta dinya ava be xera nabe wê bimîne weka bazêre. Temo law bi dû bavê te re her kesê rabe dewa dengbêjiyê û şairiyê bike. Kes li gotin û meqaman napirse. Ew ê meydanê bidin hespa xwe li hesabê xwe binêre way wexay ax weyla way weyla way ax temola û çi dinyakî boşî beredayî bê we ê payê me ax temola û ji kesî ra namîne Xwedê dizane ji bavê te re qine ye ma ye ma. Oy oy oy. Evdal digot hemola o dilê min dişewitî di halê min da gelekî digêriya oy oy. Lolo law agirê extiyarbûn û korbûnê bi bedena bavê te girtiye. Îro ji nigê bavê te hetanî tepa serê wî dihebeliya wayê û Lolo law bavê te li dinyayê hinda kiriye cumeta mezinan û maqulan û rûsê piya wayê. Law ez rebenê Xwedê bi şevê rojê mame peze mînanî pezeka guraxarî ji xwe ra mame dû biran û kêgeriya ax weyla wayê weyla wayê me ax temo law çi dinyakî boşî beredayî bêwefa ye Law ji kesî ra namîne ji bavê te ra qe neye maye. Way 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 way. Gelek spas Ev Silahedîn. Em vê rastiyek ya civak tame ya o dengbêjî ye. Li ser halê xwe gotin, li ser xîzaniya xwe gotin, li ser nexweşiya xwe gotin ya da li ser evîna xwe gotin, Ser welatê xwe gotin, Viya taybetmendiyek herî xwezayî a dengbêjiyan e. Va kilama de jî mesela Evdalê Zeynîk em bijîn êşê xwe tîne ziman. Ciwaniya xwe de dengbêjek çawa bû û di dawiyê jiyana xwe de ket asteyek çawa de jiyan dike. Belê. Em bêjin Apê Silhedîn yanî eger Apê Silhedîn xwe bide naskirin eslê wî esasê wî ji ku ye, çawa dengbêjî hîn bûye, ji kê girtiye, tesîra kîjan dengbêja li ser heye? Ez niha a niha jiyana xwe bi girêdayê Amedê Gozeliyê berdewam dikim. Xelkê Mûşê me tesîra dengbêj Apê Reso. Dengbêj Reso. Dengbêj Reso pir dengbêja wî li min tesîr kiriye û ez stranê wî dibêjim. Peki te hîç em bijin derfetek wisa çêbû hewe hevdû nas kir ya te bi wî re stran gotin? Berê Apê Reso min ez hê gede bûm min du car sê caran wî dî. Stran digotin cimaeta da. Niha çawa dugin salonî xel dikeve rêzê bi destê wan nakeve di daweta de gazî apê Reso dikirin xel disekinî digot dengbêj Reso bira were di dawetê me de strana bibêje. Apê Reso dengbêjekî awa bû hunermendekî Kurdistanê giran bû. Belê em bêjin we qala dawetê wê demê kirin. Hûn karin qala we dawetê wê demê bê bê teknolojî û bê saz û bê falan bikin. Çawa dawet dikirin? Belê dawetê wan ê ji xwe dengbêj di nav de hebûn. Êvara cimaet rû dinişt evan însanê ku emrê wan zêde bû di dîwana de rû diniştin dengbêja ji wan re stran digot. Dervayê Malê jî li ber derî govend digirtin dawetê berê. Belê. Teknolojiya wan a bi vî rengî bû. Belê. Bi dev digotin. Belê bi dev digotin hev dizvirandin govend digirtin. Belê gelek spas dikin. Em werin cem Apê Mihemedê Kortepeyî. Em kilamkî ser şera bibênî em ser dila bibêjin. Wala tu zanî em di nava şer de ne çimkî tu ca şer ji me xilas nabe. Tu jî kerem ke strana gel şera bêje. Kilamê pir kilam li cem me hene feqet em li vira e bibêjim em li derve nahêlin yanî me digirin derdê me pir e. Tu zanî em wana sadece ew hevalê hanê li wira zane en azinda xelkê Ewropayê zane eşîra min Dodkî. Belê. Nasirî Dodkî 5000 însanê me li Ewropa ne 5000 zêde. Îcar em ser derda bibêjin, em bibêjin ferman e, ferman e, ferman e, Xwedê agirê kulê têxe berî mala zaliman e, welatê Ehmedê Xanê dane ber topan û ber tanqan e, bi hezara însanê me girtine bin çavan e, Kortepelî dibê ez bi soqe û kuçê Amedê diketim, bi hezara kal û pîr ze'v û zêş mane li ber siyê hêtan û dîwaran e, mane bê xwedî û bê xwedan e, li erdê. Îmdadê wan dibe mayî şêrê di Îmraliyê de. Ocalan e û li ezmana jî Xaliqê bi tenê mîrê mîra padîşahê keremê Rebbê Rehman e. Em viya bibê ne qed bi saetan xelkê Ewropa zane. Celîlê Celîl jî carkat vira min jêr dagirt yalnız nedayî televîzyonê. Îja em ser dila ji we re bibêjin em karin ser şerra jî bibên. Tu serbest î ema viya bêjin me çek û çekê me yê herî mezin stranê me ne. Em li hemî mewziya de çekê me yê herî mezin stranê me ne. Em stranê xwe bêjin li hember Çi ji be bila bibe. Kerem kir. Ez ê kilama bavê Fexriya bibêjim. Em yanî diyarî bi tûnê Kurd û Kurdistanê dikin û xelkê me ya Ewropa. Belê. Kerem kir. Vekirî ne were. Belê. Were geman eman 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 Ceza alime Wî gema nema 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 Ferma alîme ew Were bavê fikrokeke hotorê me re ezo min got xweş bihare Sirgû alîme ew Min dî xelkê alemê ji bextê min û bavê Fexro re berda ber xwe karo eman axa ez bextê te ketime min got tu li genco siwar nebî ma genco dîno genco dîno haro Erê men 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 min tê ernedî Sirgû elîme Ev ya kilama bavê Fexriya xelkê bi şêriyê yî, dilî wî ketiyê yekê feqet mehkûmê sîstema tirko yê, te fehm kir rêviyayî Sûrî îja kilam tim divê min tu nedî û min tu têr nedî û ev. Were geman eman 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 Bavê fexrokeke hotorê mala ezo bigo şev ewre Nabisayê Sirgo elime Me te ernedî. xe. Ez ê hatime bolindê tunel malî min got ez çûm alî odê xik û xalî. Ez ê hatime bolindê axa tunel malo Erê min got min dî bavê feqro kekê hotornê mala ezo wî li genco swarej xirabê zingê hat bû xwaro Sirgû Elî me Em dî ji min re hatiye cabeka nexêrê got bira pora serê te bi kur bi îşev sê şev û sê rojê bavê fexrokekê hotornê mala ezo Ma li ser xeta firingsa wî bi sê gulê enexta birî indaro Erê min ban dikir filê hed hed ge dêr kûnê ez wextê we ketim û hûn ê rabin zû bikin bilezînin kêr û gûyzanê xwe hilînin û hûn ê bînin serê min bikê min ê rastê bişirpînê pê birîna bavê fexrokekê hotorne mala eza Bê bike ewîne min te êrnedî ew Wî ge maya ne maya ne maya ne maya ferma alî me ew Em kilamê bibê saet û nîkê naqedem her yek du sê benda bibê bira wa hevala bizivire. He bira ê me ya Ewropa ji qusûrê me meze neke bi kor tepelî me bi saeta karim bibêm. Dev û zimanê te sax be. Gelek sax be spas. Gelek sax be spas. Belê. Mamoste tu çi dixwazî? Walla dilê we çi dilê we çi bixwazî? Dilê we çi bixwazî? Yanî hûn çi xwazin bi gelê me re parve bikin? Hûn çawa dixwazin bigihêjin gel? Em bêjin wek însiyatîfiya deng. Em ê çawa bigihîn vê gelê? Em ê çawa vê gelê şiyar kin? Em ê çawa birê vê gelê bidin kî doz ev e, rê ev e, bikevin rê û bimeşin. Heta ku derê hûn çûn. Belê. Bi taybetî jî yanî her kes ku warê barê bikeve ser milê wî, her kes barê warê xwe bîne cih wê bi rêk û pêk bibe. Yek karker karê xwe bike. Em bijin rojnamevan karê xwe bike, hunermend karê xwe bike, siyasetmedar karê xwe bike û zaten wê bi xwe xwe bi serûber bibe rêk û pêk bibe. Tişta bikeve ser me lê hunermend ji çi ya? Çeka destê xwe de bi kar bîne, hunera xwe bi kar bîne. Em ji wê bikin. Spas. Bi cî te got. Kurd gihîştiye astekî. Birayek belengaziya neke, birayek hostî xwar nebe. Kurd gihîştiye wer astekî hewce ye bibîne, çavê xwe veke bibîne. Belê. Ez karim mînakî bidim. Biryareke qewimî ne, dengbêj birê vê gelê didin, dîrok ev e, gotin ev e, rê ev e. Belê. Yanê tiştê ke ez ta dibêm, Dema dest û hevgirtinê ye mamoste. Belê rast e bêguman. Dema jiyanê ye, dema berxwedanê ye. Belê. Belê. Belê kerem ke em ji te re stranekê guhdar bikin. Were hayê Were were Emîne van dikire huzna xanimê siveye dilê em li halê dilê min tirsiyaye. Agirê kulê bikeve mala Nemoyê Reşê Eloyê Şirê Derwekî dane beşna Mihemedê Axê Kose Daxê Mêra li qesra Belekşîn ketiye nav xanima weka zêrekî Mehmûdî tu veqetînî ji nav zêran û meşidiyayê. Ez ketime rêza kozika digeriya me çûme ser kozika Mihemedê bira min got deng ji kozika te nayê. Min eba kundoyê bilind kir min bala xwe daye dil û gurçikê birayê min ji pê re tev di xuyayê. Min got bira birînê te çawa ne dibe xwengê birînê min xidar nine wela birînê min salê dengê gulê neyara. Bîna mozekî serzer ketiye kûrara pişêriyê li ser can û cesedê kekê te geriyaye. Li Rizgan Axayê Xalid Keyayê Hemî Zavayê Mehme Elî bavê Xezebê Kerpîçê Dêrê Ermenyayê bavê Feqîr û Fiqara Canfîdayê Şêxê Zîla bi xwe nan daye li roja şer û xilmê girab nîvê tunga xwe digire dikeve kûrana pişêriyê Ji xwe re sekane sor û peya yekekî. Were. Emîne ban dikire huzna xanimê sivê dile min li hale dile min tirsiyaya. Li mala Nasir û mala Silêmanê balo ketine geliyê Dûşanê Koskê Kolanê Bendê Reza li hev anîne devê mîratê sistema bêşa teşaya çapilyaya. Ez rabûm min pirsa peyayê mala bavê xwe dikir ji xwe bavê Hemêdiya. Peya kî ji navê rabû piyad bê xwengê ez boy Xwedê şad im ez ji êvar da di bav ketine berev yekê ji ber yekê nereviya Peya ê mala Nasir weka têcirê Şam û Helebê ku bikevine nava colê miya ji esrê şûl da bi nîvê tunga girti jor da ber bi xete diçe direviya. Li payîze min binxetî li ser malbatê xwe vegeriyan. Elba ketime qesra mala Nasir. Min bala xwe daye li kamê par kurê ye jinebiyaya Li Rizgan Axa ye Xalid Keya ye Hemî Zava ye Mehme Elî bavê Xezebê Kerpîçê Dêrê Ermenya ye bavê Feqîr û Fiqara Canfîdayê Şêxê Zîla bi xwe nan daye. Her roja şer û xilmê girab nîvê tunga xwe digire. Hin dikeve kûrana pişeriyê ji xwe re sekane sor û peya yekekî. Li ji xwe re sekane sor û peya ez veşerîm. Em ger ez spas dikin heval Nayif. Em hinekê behsa xebatê dengbêja bikin. Xebatên xebatên dengbêja çi astê de ne wek xeba wek dengbêjek di nava xebatê de karê we çawa diçe hûn çi dikin? Mamoste ez bi xwe gîştmê dema gîştmê 68 de ez gîştme dengbêja min goya mamosteyê min Mehmet Salehê Beynatî ye. Belê. Çû ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê be. Selav û rêzê min ji malbata wî re. Lê piştî wî du dengbêja jî li min bandor kir. Mamoste Huseyn orgonosê kî bi Mûşê ve girêdayî. Belê. Bi taybetî jî îsankî delal bû. Yê yê dinê Mamoste Sidîq. Ez ana kelamê van ersiya dibêm, min jî di vera çêkirine. Lê dem tine kî ez bêjim dilê xwe rehet kim. Îşala rokiyê wê demê bê ez ê bêjim. Belê, em gelek spas dikin. Wek me got xebatê dengbêja niha çawa diçin? Ez cana difikiriya min digona van dengbêja herin biqedin. Ew ê çawa beyê dengbêjî rabe? Naxêr. Dengbêjî naqede hevalê hêja. Heta Kurdistan hebe ew ê dengbêjî hebe ê bidome û dengbêjî bi dawî nayê. Belê. Dengbêjî bi dawî nayê. Tê bêjî çima bi dawî nayê? Dengbêjî dîrokekî Kurda ye, hebûna Kurda ye, rêberê Kurda ye. Belê. Belê. Ema ev jî heye gelek em evê Peywîrê li nifşên nû bar bikin. Yanî em şagirta biafirînin, em strana bi we bidin hînkirin, ciwana hînî dengbêjî û hînî strana bikin ku pir bigêje gel, pir xurttir bibe, pir pêjetir biçe. Ev çand were naskirin. Ev jî gelek em viya bikin. Zêde viya em dengbêj dixwazin ciwanê me rabin, tiştê em dibên ew bigirin, dema em dinya xwe biguhêrin, Ew di şopa me de bişopînin, bidomînin. Em viya daxwaz yanî em dibên. Belê. Belê em gelek spas dikin ji kerema xwe mîkrofonê bidin hevalê Sidîq. Belê hevalê Sidîq em ji te stranakê govendê guhdar bikin yan tu stranakê bijî ki govendê pê ve girê bidî. Belê ama wisa kerem bike. Ewlî stranakê paşa em ê ki govendê pê ve girê bidî. Belê kerem ke. Were gorî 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 ax gorî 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 wîs goriya te me gorî heyra min go mala gede lawikê way mil taxa jorî Mala min bi heyrana bej û bala te ya zira ev lingê xirxayê el way qirka min morî ax gorî gorî wîs goriya te melê gorî heyra wele min go wez goriya te me wezê qebdi gul û rihan sosin û beybûn li ber bîna te me heyra wele min go ger te bi royê nebînim Wezê çarpay şevê bêl xewna te me êw Ax gorî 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 wîs goriya te me lêw Way Gorî heyra min got çima dilê min te dibe te min nabê Xwezil ji xêra xweziyê mala Xwedê re Wezê ba may pelek ewrê reş û tarî biketa mal ser dela bayê li wê nabê wê sûretê kewa min a gozel tenikin bira xera nebe ji hilma miyayê li wej germa tavê êwe ax gorî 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 wîs goriya temelê wahî. Gorî heyra min gowîro konê reşê wel li pêş gire heyra wele min go batê ji baranê wel xerabtir e kon û çîtê mala bavê min giran e şirîtê konayê we ranagire herçî kesê ku navbera du dira fesadî bike Hîvî me ji Xaliq Rebbê Alemê belkî ezîzê li ber dilê wa bimire êwe ax gorî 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 wîs goriya etemelê wahî. Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kewê canê Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kewê canê Refê jê refê qaza lele zozan lele zozan Refê jê refê qaza lele zozan kewê canê Refê refê qazan lele zozan lele zozan Refê refê qazan lele zozan kewê canê Feryanê serkê gaza lele zozan lele zozan Feryanê serkê gaza lele zozan kewê canê Feryanê serkê gazan. Lê lê zozan lê lê zozan Fıryan serkê gazan lê lê zozan kevê cewanê. Sê silav li xal û xwarzan lê lê zozan lê lê zozan Sê silav xal û xwarzan lê lê zozan kevê canê. Sê silav xal û xwarzan lê lê zozan lê lê zozan Sê silav xal û xwarzan lê lê zozan kevê cewanê. Em gelek spas dikin ji bo vê strana wisa folklorîk a hêja. Gelek spas ji bo dengê we jî. Birêz Mihemedê Hezanî. Em stranekê ji we jî guhdar bikin em paşê dîsa sohbeta xwe berdewam bikin. Belê. Yani hinekî berê min besa mamoste Kazo got yani Dêl ke bê mamoste Kazim, navê Kazim erê mamoste ez bêjim Kazim yek nas nake. Çunkî Kazim pir in. Ez bê mamoste Kazim ke xel wî nas bike. Wan rojan min xwe telefona wî kir got ez dawetê me li ewkê li Wanê. Îcî ez vî strana wî zî bêjim Xwedê hez bike carekî din em îcar ê dengbêjekê din ê bêjin. Tu zanî kêr kerem bike. Haydi hayê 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 Çeço korê zilfo wal min mayê Şereka wa li me qewmî wesinaxa şewitê wê vê dixwarda Qaleka wa li me qewmî Nûredîna şewitê wê vê dixwarda Kulê tu bikevî mala bavê Mihemed Selîm Axayê xortan Xweda bû kêleka rizgar niaxê çengulê celê davê bavo ê ji êvar da Çengulê wê wê celê davê bavo ê ji êvar da Heyfa nayê li te heyfê heyfa min heyfê tê derbekê li berî bedena Mihemed Selîm Axayê xortan dane û ez ê çi bikim co tê wa têliyan û da jorî manê ya bo ê man bi dar da axê Bê axa wa çi bû wê çi qewimî wê çi ciriya me xulo çi bû wê çi qewimî wê çi ciriya Keleka mala we meraxa kelekekî ye bê hayem wezê çimkî mîsalî pêda li diyarê Muradê wê vegeriya el min ê way ha way. Haydi haye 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 Çeço korê zêlfo fatê wel min mayê Şereka wal me qewmî wesenaxa şewitê wêl diyarî wavê Qaleka wal me qewmî Nûredîna şewitê wêl diyarî wavê Kulê tu bikevî mala bavê Mihemed Selîm Axayê xortan Xweda bû kêleka rizganî axê çengulê ecelê davê bavo ê nîşan davê way. Çengulê wê wecelê davê bavo ê nîşan davê heyfam nayê li te heyfê heyfa min heyfê tê derbekê li berî bedena Mihemed Selîm Axayê xortan dane. Û ez ê bala xwe di dimê cotê qîzan û bûkan vegeriyane çûne we ser mala bavê. Axê bê axa wa çi bû wê çi qewimî wê çi ciriya me xulo çi bû wê çi qewimî wê çi ciriya. Keleka mala we meraxa kelekekî ye bê haye û ez ê çi bikim îsalî pêda li diyarê Muradê wê vegeriya el min ê way Axey. Belê gelek spas saet xweş. Hinekî qala em bijin jiyana xwe dengbêjî dikarin bikin. Belê ez ê vîya jî bêjim ji te re. Bavê min dengbêj bû. Belê. Diya min jî dengbêj bû. Kalê min jî dengbêj bû. Ji malbatek dengbêj. Malbat komple dengbêj e. Îca gerçekten jî tabî yanê teyinekî berê ji Hecî Abî pirsî te got behsa dengbêjî bike. Dengbêjî hinkî dibê mesela tabî rast e kulture me zimanê me feqet oz em jî ozanê kurdan in. Yanê dengbêjî aslen ozan e. Dengbêj çi demek e? Ozan demek e bi tirkî. Feqet bi kurmancî zî dibê dengbêj. Mamoste strana çê dike. Mesela ana îro me yekî berê behsa mamoste Kazo kir. Ew gerçek pir xebat xebatkarekî pir dayiye gel. Yanî gerçekten mamoste ye. Hem dengbêj e, hem mamoste ye, hem şair e. Dengekî mesela bilind yanî gerçekten mêrik dengbêj e. Yanî kî çi be gere mere heqê wî jî bide kî. Belê. Jê pir hez dikim. Îca bavê min ji bo kî mesela bavê min diya min em diçûn bê derê me genim dişinan wan behs kelam melama digotin evan kelama genelde tamam giş min ji wan girt. Û em bêjin pê tirpanê wextê we dirûn Berê dikir. Wexta kî ez giştime kî pê dasokê diçinandin. Dasokê. Dasokê diçinandin. Evî dawî kirin tirpanê. Ji xwe bîçerge derketin wana jî rabûn. Û were asilî kelem gund giş gerabûn. Em bêjin wisa milê xwe didan hev nehdeh kesa hem stran digotin hem jî dirûn dikirin. Ayne wisa bû. Ayne wisa bû. Belê belê. Gelek spas ji kerema xwe mîkrofonê bidin Apê Silhedîn. Apê Silhedîn. Belê. Ez ê ji we re strana bavê Mîrbegê min ji we re bibêjim, pêşkêş bikim. Kerem kir. Lolo Mîro heyra bejna bavê Mîrbegê min zirave kulîlka dev be yara êw. Ez bi heyra miştera ne gom meke xeber alay begê bi sozê şêxê wara hey were ye. Ax rebenê yê yê were ye. Ax pepûkê yê yê were ye. Ax hêsîrê yê yê were ye. Ez bi heyra miştera ne gom meke xeber alay begê bi sozê şêxê wara êw. Destê bavê Mîrbegê min kirine darê kelemça berî wî dane Îstenbola şewitî. Dûr û dera be destê min nagêjê. Derbas kirin şiltaxa 24 diwala li nav neyara me heye heye hey were ye. Ax rebenê ye ye were ye. Ax hêsîrê ye ye were ye. Ax pepûkê yê yê em were yê axayê eman were eman were eman were eman were ye Mîro miştera ne digo bi xebera min bike neçe ye wele rom xayne ye te dixapîne way way way. Lolo mîro heyra vejna bavî mîr begê mi zirabe kulîlka zo bi zo ye way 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 Gidîno li ser serê bavê mîr begê mi şere Qîrçinê çabilya ji milê rastê tê bori bora deluqa soye ye. Hey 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 were ye Ax hêsîrê yê yê were ye Ax pepûkê yê yê were ye way. Li ser serê bavê Mîr Begê mişeretê qîrçînê çapilya Li milê rastê tê bore bora delûqa soye. Lolo Mîro xwezî ji xêra mala Xwedê re navê mirîdka te bihata. Ne gotana destê bavê Mîrbegê mildarê kelemça xistine. Di nava qîz û bûkê xwe tê re derbas kirin bi danê roye ye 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 hey were ye ax rebenê ye ye were ye Ax pepûkê yê yê were yê maxayê Ax eman were eman were eman were eman were ye Mîro miştera nedigo bi xebera min bike neçe ye Wele rom xayîne ye te dixapîne Way way way. Waliyê Bidlîsê Muselixê Mûşê rûniştê yê yê yên ax şêwr kirê way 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 yûn. Gidîno şûandin tu bavê Mîrbegê min ji malê teklîf kirê yê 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 hey were ye. Ax mîrê yê yê were ye Ax hêsîrê yê yê were ye Ax pepûkê yê yê were. Gidî şandin dû bavê Mîrbegê min ji malê teklîf kirin. Xulam layê xelqê bûn belkê xêrê wayê nebînin. Hestê hespê bavê min ji tewlê kişand rext û rişme pêda kirin. Lolo Mîro êdî xema neke ji mêra re xem xirab in. Çiqa qeyd û zincîrê Sultan Ebdulhemîd hebûn. Ji bavê berê da min bihîst yek ji boy xatirê mala me çê kirin hazir kirin. Yê yê ax hey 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 were ye ax rebenê yê yê were ye ax pepûkê yê yê were ye wey. Ax dimirim, ax dimirim, dimirim. Gelî bira sona dinyayê mirine fanî ye ez ê ditirsim bimirim. Ax bavê Emîr Begê yê xwe nebîne. Way way way. Gelek spas abi Selahaddin. Ev stran ez barim stran şerê buroy gotiya. Yanî apê Reso jî gotiye û Şero jî gotiye ez dibarim. Van qoriciyê me yê ku aniha ku cerdevan in e bi dewletê e bi dewletê xapiyan e, xwe xapandine diha rastî. Belê. Ana cerdevanên me jî xwe dixapînin û hatine xapandinê. Ew ê dawiyê poşman bimîne ma ew ê ji destê wan here. Belê. Em gelek spas dikin. Em werin kêleka xwe birêz Mihemedê Korte. Bişarê Çeto bibêjim, dixwazim ser dila bibêjim. Tu zanî, kerem ke. Wî de lê lê wî de lê wî de lê ez bi dêra re bavê gulê me ez bi rebena li jîdarê şevan roja may ho zwaro xele çeto yo yo digo bişaro lola bejna bişarê mizra bi tag ji rihanê van kunciya ê bira şinekrana ê li xanikê ê li hed hedkê ê li hes hesê ê li kêşa xerza ê Li qurtelanê wa li birinciyayê min got belkî bişarê min xeydiye çûyî mala Eliyê Ûnis qewmê çiya min nizanî biçûyî mala Hesoyê birayî mezinê Îzidiyayê çawa şeva nîvê şevê du heb cendirmê qulbigûr rabûne ji soqaqê Bedlîsê hatin bişarê min rakirin ji mala Heso ji nava ciya û berê te dabû soqaqê Bedlîsê. Li qarşî sera hikûmatê kontaxê tivinga li nava milê te didan kosteka zincîra saeta zêrî ji ber te dananî le bira bi qûna te keniyayê wî de wî de wî de ez bi dêrana bavê gulê me û ez bi rêvena li jî darê şeva roja may hoswaro Le bişaya waya waya ban dikir digo bavo bi Qur'anê tu nezanî Dena bîra te bîra xwe bîne sala çûnê çardê gulanê kurê te dest avî darê mîrata fîdayê ketin pêşa mifriza sêrtê Min bi mêranî bavê xwe ji destê li bira mifrizê deranî Belkî roja ad mala Heso de Xwedê tala mêranî ji min stend û pîsî bi serê min de anî Îro roja çar û pênca ê li hebisxana Bedlîsê nava dost û dijmin û neyara te mala min xera kirî mala serê min deranî Wî de loy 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 Ez bi derane bavê gulê me ye ye Ez bi revene li jî derê şeva roja may ho swaro Ele çeto yo yo digo bijaro lola û min got dilê bavê te çilake min digo ordî li bişare ê min ra bi tucar û tucara destê xwe kelemçe nake Min nizanîbû du heb cendirmeyê xwe li got wê rabe ji were ji mala Heso kurê min ji nava ciya rake wê li bira navê mala li kurê min wê navê mala Faro ji dinyayê rake wî de loy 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 loy. Ez bi derana bavê gulê me û ez bi rebena nijdi darê şeva roja may Ele bişaya yar digo bavo bi Qur'anê ez bêm tu nezanî Nayê bîra te sala çûnê çardê gulanê kurê te şerik da xizir çemê herbo li geliyê memika li pozê Nemrûtê li kortara Ecewazê û bi mêranî wê rojê min da jo ser kozikê li bira sûbaya li bira min terefiyê ser piştê piyê yuzbaşya û bînbaşya ji te re hediye danê belkî roja di mala Heso da Xwedê tala mêranî ji min send pîsî bi serê min de anî îro roja çar û penca ye li çola li bira Nava heval û hogir û de bira neyara te mala min xira kirî mala min deranî. Wî de Ez bi derana bavê gulê me We ez bi rebena nijîdarê şeva roja may hozaro Le çeto yo yo Digo bişaro lola û ez ê bi girê berana bi kêşê xerza bi girê berana ketim wa bi kizine Min digo belê roja şer û xilmê gira û digo min digo ew bişarê hûn dibêjin kurê min e Min nizanî min roja li bişarê me biqewime Wê bibe şivanê la bira ez çend hebizine xile û hebizxana Bedlîsê min nedî di giran û kaşayayayayx li tilî û bêçê bijarê axê vala nabin ji gulîska ji van kaşayaya. Bijar destê xwe avîtî darê mîrata bile bira benoyê xwe dabû nava caxaya bû şîrqînê darisxa terqînê teka yaxa ringînê ê bêja tajaya ax Xwedê xera bike mala hebisxana Bedlîsê vala nabe ji mehkûma ji firara ji qandara ji xaliya ji qandara ji axa û axalera ji xizilbaşaya Bişar destê xwe avît darê bernoyê xwe dabû nava jaxa navê xwe bela kir li biral doze dewletê wecnebî û li qeyd kir li ku li meclîsa wan qira li ku tu go Mistefa Kemal Paşa wî de lo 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 wî de lo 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 ez bi zerara bavê gulê me û ez bi rebena nijî darê şeva roja may ho swaro yo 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 le çe bişayir digo bavo xe hebisxana Bedlîsê bişewit wa bi keto meto yo yo tu here malê temîn wesetê li gula buka xwe go bira berno encem di bin çarşevê de li milê xwe go li piyê xwe go ji kurê te re bîne di hebisxana Bedlîsê nava jaxa da dirêjî destê kurê te bişarê çeto kurê te go Wezê destê tolazê qirdiyana û îzbata bi heve kelem çekim derxim serê zoqaqê bira hevbavê li go eşîra rabe li kurê tolaza te başe go û hevbavê wê li go eşîra rabe zani bişar mêrkî te go. Gelek spas dikin hevalê Mihemed. Mikrofonê bigirin pirsekê bikin. Ev stran wisa hûn dibêjin stranê şera û stranê evîniyê dibêjin. Gelo we qeydek em bêjin qasetek, plaqek we dagirtiye. Ez birê xwe bêm êk miraqa wî li ser çi hebe? Belê. Miraqa wî li ser çi hebe? Meselê hetanî çilî bantêysana qeyd dike. 40 û 50 de disekine ji 50 şûnde sîlmiş dike. Îcar bi gedetî însan çi dibînin hema du car sê cara te fehm kir yanî dibêje te fehm kir. Wa band tiştek dagirtiye yanî bandek qasetek teyîba ya te CD'yek. Anha ê min bi xwe yanî ez birê xwe re bêm hurmetê min ji tûnê dengbêja re heye. Ji xwe dengbêjî textîra xelkê ye. Yalniz ê min ez hinkî ez awa bibêjim mesela min digot ez Kortepelî Mihemed im El wê yanî me xezîne gerek ve neşarta temam kir çimkî gerek fayde bigê mesele gel. Ev vendimê xwe ribêm me pir qaset meset qet İnşallah me jî pêde çê bikin. He inşallah. İnşallah me çê bikin. Gelek spas. Kerem kevan ev tu jî mîkrofonê bide. Yani divê ku em va xebata ji bikin xebatê qeydê, xebatên albîma, xebatên em jin. Werin qeydkirin ev stran ku hûn dane bi ne wisa ya. Mamoste dengbêjî tişkî herî girîng e min berê jî got. Dengbêjî karekî xebatkî herî giran e. Belê. Û pîroz e jî û dîrok e jî. Lê lê hemû ji me jî tê. Bona mirov kî bibe dengbêj kelama sererast bêje mejî kî herî saxlem hewce ye. Yazî tine, qelem tine, defter tine. Belê. Nota tine ke dibêjin. Belê rast e. Hemû viya ji me jî tê gotinê. Ji ber wê yekê taybetmendiyê pir cuda. Belê ji kerem kem stranekê ji te guhdar bikin. Belê. Lê dayê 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 lê dayê. Şereka giran me çêbû li geliyê gotin li çemê Fadlal kaniya dîdol zozanê heftagê ji xema dilê min û te ra bi darê erxê. Berxê mala Keleş bi nîvê tifinga girtin eskerê nîzamê dane ber xwe. Kurdo xwedaya te were zozane jorîn ban dikire Seîd tu beşera bavê min î çêb xefte fena enî cara Seîd fena gurê sibatê birçî li dorê keriya bide çerxê were mala me. Le mala me mala mêran Le şere geliye gotine çemê Fadla Kanya dîdo zozanê heftagê şerekî bi kefîlê bi deman Ji êvardan eşîreta mala Farabiye axir zemana li berxê mala Keleş xilas bû qaş kêfşeka rêtine ser biskê eban Ji esrê şûnda destê xwe vêtin kapê xencera dirêj kirin koskê neyara neyoyo. Lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê lê dayê. Lê dayê nemayê sibeyê Şereka giral me çêbû li geliyê Godinê Li çemê Fadlal kaniya dîdol zozanê heftagê Ez ji xema dilê min û te ra şer kişiyabû ya liyavê Hin berxê mala keleş bi nîvê tifinga girtin dirêj kirine navê Kurdo xwedaya te ver ez zozane jorîn ban dikirin koma filan kesa min beşera bavê min e çê bixebite fena enî cara Em bi raya Xwedê em ê ji wan bikujin îro cenazeyê wana bê li li ber tavê Were mala me mala me mala me re. Li şere geliyê gotine çemê Fadla Kanya dîdo zozanê heftagê şerekî bike vîlê bi deman. Ji êvarda li eşîrata mala Farobiye axir zeman li berxê mala Keleş xilas bû qaş kêf şeka rêtine ser biskê eban. Ji esrê şûnda destê xwe vêtin kapê xencera hîrîş kirin koskê nêra neyoyo. Gelek spas. Kurta çîroka vê stranê tu dizanî? Ez hinek. Belê, kerem ke bê ji bêje belku hevalên me bi difêm kirin. Evan hevalê me mehkûm bû, li çolê bû. Belê. Di nava wan û sîstemê de xeterî çêbû. Belê. Ji ber ke xeterî çêbû li ber sîstemê rabûn da bi rastî. Belê belê. Evana çekê xwe girtin bi çiya ketin. Belê. Van tiştên vanê ke min ji navê wan got. Belê. Ewana bi çiya ketin sîstemê avê ser wan dorpêç kirin. Xwedê neyle min ji serî destpêkê de jî min got hevalno em bi destê yekê negirin nebin serî yekê em ji yekê re nebin yek welwa. Ev ya xeterî ye, ev ya nezanî ye, ev ya şaşîtî ye em xwe ji viya dûr bidin. Belê. Em heta xwe ji viya dûr nedin em nagihîn cîkê mamoste. Belê. Ha. Dema ke sîstemê dor li wan girt, berpirsyarê wan, serokê wan bang kir, bana hevalê xwe kir, vê hêzê da wan, vê kelamê li ser wan got bona kî hêz bigirin li hemberê neyar şer bikin, têk neçin. Belê, belê. Belê. Em gelek spas dikin. Mixabin dîroka Kurdistanê de xwe birakujî, xwekujî û ê ku difirotin asta herî jor de hatiye jiyankirin. Ev jî kêliyek ji wan. Em gelek spas dikin ji bo vê stranê. Benda dawîn mamoste ji kerema te re. Banga min li hemû gelê Kurd e ye. Ez ji we hêvîdar im, ez ji we daxwaz im, el ber we ostîxwar im, şerê biratiyê nekin. Xwe bi xwe bi hev nekevin, hev nekujin, ev ya tişkî şaş e. Dozekî cuda li pêşiya we ye. Neyarekî we yê cuda heye, hêvî û sedr ca ji we dikim, hûn hev nekujin, li hev nexin, hûn şerê biratiyê bi kar neynin. Belê. Gelek spas dikim belê ji bo va mesajê te yê xweş cî hevalê Sidiq. Daxwaziya we çi ye? Em ji te stranekê guhdar bikin, em dîsa wisa berdewam bikin. Hêdî hêdî. Tu ke dilê te çi dixwaze? Axlo mîre mi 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 alo emîre min weza korê nemayê li dinyayê kanê Silêmanê Ahmed la û ka wezîrê min Lolo mîro sibe weze bi kirê tendûreke digedim lo berê hîvê lo li melê dayê Xort û bendê mala Emer û Con Tirka bi devê mîratê mawî zeraye Elal can û bedenê lê ev girê dayên Silêmanê Ahmed digo fersende lawezê jîro pêda gaziya xwe bikêm Elo kê û kê dayê Mihê maye li paxir madana şewitî lo sê salî lo di hepsê dayê Wê feyim û ta li çayê qilîç gêdûkê di herba û rizna law mane di herbê dayê Xalid Begê Hesenî Şêx Seyd Efendî aniye Diyarbekira şewtî dar da kirin Êz êsîrim law mane bi darê dayê Wê rizayê xal li Mûşa şewitî li kêleka Şerîf Paşa dirize Lot bin axê dayê Xalid Begê Cibirî bavê Elî Heyder Paşayê Kurdistanê birin Bilîsê law maye bê dîfadê dayê Wê cinazê Ebdal û Kerem li hewşa kafirê Emir Tûman li pêş çavê bavê te law xemilîne bê dixûnê dayê Ax lo mîrê mi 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 wen Weza korê nemayê li dinyayê kanê Silêmanê Ahmed la û ka wezîrê mi wen Wahî. Lolo mîro sibê wezê bi kirê tendûrekê diketim lo bi mije lo bi dûmanê Silêmanê Ahmed digo waliyê wanê la geç giranya çek û sîlaha ji piranya esker nebiya min êş te bistenda bajarê Werzirmê bi şeve qasibê ra derbas bûma wezirganê Axlo mîre mi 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 wer weza korê nemayê li dinyayê kanê silê manê Ahmed la û ka wezîrê mi wer. Ev stran li ser şera hatiye gotin ez barim. Belê. Kerem ke hevalê Mihemed. Belê. Heval wisa stranên şera gotin. Ez ê vî carê hebekî kelama îca dilan bêjim. Belê. Ê mamoste Sidîqê me Qarliyo wa, Sidîqê Didek. Belê. Şair bû. Gerçekten yanî şair bû ana çûye dilovaniya Xwedê rehema xwe lê ke. Rehema xwe lê ke. Hingê dîlber heyran min got hele rabit. Û ez ê wîro bi kaniyê gundê Hefren diketim gelo kanî kanî jêrînê. Qîz û bûkê gundê me çûne binê pelekiya berfê ji me re wavê bînê. Temama Cerûsa tilê xwe dane serê kaniyê li hev civiyane. Gêdî ji derdê heramî miskînê mêra re dibêje gelo ji xwe re dilorîne. Lo lo bira wezê herî mîro dîlbera xwe tenê ji navê derîne. Agir mala kî keve qira xwedê bi nav keve yek nemîne xema minîne dîlber axe dîlber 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 bêje zalim dîlber de dîlber tu dînî. Gedê dîlber heyran min got hele rabit û ez ê vîro bi kaniyê gundê Hefren diketim gelo kaniyê me sisêne Qîz û bûkê gundê me çûne binê pelekiya berfê ji me re ji avê têne. Lo lo bira wezê were pêşiya serewxana gerdena dîlbera wa pêşiyê. Gedî xwedê ya ortê qebûl nake ya dawiyê. Gedî ji kerba cerûsa tilê xwe dişkîne dîlber. Axe dîlber dîlber dîlber. Bêje zalimê dîlber de dîlber tu dînî Gedê dîlber heyran min got hele rabit û ez ê wîro bi kaniyê gundê Hefre diketim gelo kanî me gelekê Wele temamî gewr û boz di çabelekên beşin ziravin enî deqir beş werdekên. Me got gelê bira herê gişa bînê to bikin li mala me kin der û pacan û deriya li me vekin. Herin defterê dila bînê lê mêzekin herçî derdê dila diye bira kesekê li min gazî loma nekê. Wezî herê mîro dîlbera xwe tenê ji navê derînim. Bi di xatirê Xwedê ew ê dinê li heval û gir û gundî cîrana par vekin dîlber. Axe dîlber dîlber dîlber. Bêje zalimê dîlber de dîlber tu dînî. O gav stran ya kê bû? Stran da goya kê bû kîjan? Ev ya strana Sidîqê Qarliova ye. Belê belê. Sidîqê Dedeng keçek şair bû, mamostekî pir yanê xweş bû. Îcar teyînekî berê mamoste te got kî kasetê wê hene. Belê belê. Kasetê berê gî hebûne zê hemû xirab bûne. Ana tamam bûne înternet, tamam bûne flaş, ketine van ewk mewkan teyîb meyîban ketine telefona yek da godere kaseta nake kî. Mêrik der telefona xwe vedike, ji xwe goderî dike dengê kî jê wî. Gel li hember vê jî gelek tekoşînekiya me hebe. Gelek em jiyê xwe têxin dengbêjiya xwe têxin CD têxin înterneta. Ey tabî tiştê wisa hebe em jî hez dikin. Daha da xweş dibe. Ji bo hemî cure em jî dikarin wisa bikin. Em jî Eyne wisa rast e. Karê xebatê xwe bidin meşandin. Em viya dibêjin. Belê. Ne temamî Kurdistanê em digerin. Belê. Di bin temenê 40 saliyê de nêzîkî 50 saliyê de em bêjin dengbêj tunînin. Ciwan mixabin kêm wek em bêjin wek dengbêja artıq hêdî hêdî vî karê dikin. Qeyd em bêjin kaset, CD ça dibe bila dibe gelek ev stran werin li bin qeydê de werin kirin, werin albüm kirin, werin CD kirin ji bo nifşê nû ku rabin em dibînin gelek nivîskar, gelek em bêjin însanên ku lêkolînê dikin li ser dengbêjiyê hene. Wek navên em bêjin Sidîqê Qarlî û Weva da Weda gelek hunermendên ku wek Evdalê Zeynikê, wek Reso, wek Şeroyê Biro mixabin em nikarin bigihîjin arşîvê di wa. Em digihîjin çiyê wa, em digihîjin tiştê ku wa xistî bin qeydê, wa xistî CD, wa xistî plaq ji wê yekê hinek em tişta digirin wa însana em bêjin stranê wa, hunera wa em bêjin di nifşê nû bar dikin hinek tişta çêbikin. Ji wê yekê çiqas Em hunermend bin, em dengbêj bin dibe ku. Em vê hesabê bikîn ku pêşerojê jî ev huner jiyan bike winda nebe. Ji wê yekê ev tişt muhim e. Tabî gotinê we hene gelek aliye de kêmasî em di jiyan dikin mixabin. Ama gelek viya jî wek projeyek em danin pêşiya xwe vê xebatê jî em bimejin. Em gelek spas dikin. Ji kerema xwe mîkrofonê bidin bidin Apê Silhedîn. Belê. Jiyanek dêr û têr û tejî we bi hunerê re derbas kir. Em ewlî stranekê ji we guhdar bikin. Xweş em hinek sohbet bikin. Axayem sibe şer gal me çê û qale kal me qewimî li ser Xalid Begê Keremê Qola Xazî li Entava şewitî li ber û berê vê xelatê û Ji êvar de Hermînê ta bane gire girê xebir makînelyan e. Hela ti bala xwe bidê ji boyna dînê Mihemed melayketê rû asîmana dengelanî ketine selewatê. Vê sibengê Xalid Begê ba dikir digot kere ti bavê min bî çêbe çê bixebite xîreta dîne destê xwişte dika mo doliyê bermede me rayê. Kerem Begê ba dikir digot Xalid qurba çavê xwe veke li çavê min mêzek ez berxê mala Evdilayê Mistefa Begê me. Qaçaxê şêrê serê çiyê me qanûna vî zalimî qanûnekî zorî zerpî bê namûs e. Nîvê me li girtinê nîvê me li birînê nîvê me li sirgûnê. Destê me ji erz û eyanê me qetandi bê sîrê berê me dan hewşe mirtûmayê û. Hela sêr bike vî zalimî tevş û talanê me avêtin bajar û sûka avêtin ber mazatê hay ho ê hay ho ê vay vay vay. Axayê min lê xe li dinyayê tu çiqa xweş mêrî berxê mala bavê min marûmê tu çiqa xweş mêrî Ez ê çi bikim dîrana şewitî di welatê ecem de ax tu mayî bê pişmêrî ax bê pişmêrî way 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 way. Axayê min sibe şere kal me çê bû qale kal me qewimî li ser Xalid Begê Keremê Qola Gazî li Entaba şewitî bi çem û kanî ji êvar de Hirmînê topane gire girê xebir makînelyan e hela tu bala xwe bidê ji bona dînê Mihemed melaketê rû asîmane hewar û gazîye denghilanê û Xalid Beg ba dikir digot kerem tu bavê min bî xîreta dîne destê xwe ji te dika mo doliyê ber me de mêrayê. Kerem Begê ba dikir digot Xalid qurba çavê xwe veke li çavê min mêzek ez berxê mala Evdilayê Mistefa Begê me. Qaçaxê şêrê serê çiyê me qanûna vî zalimî qanûnekî zorî zerpî bê namûs e. Nîvê me li girtinê nîvê me li birînê nîvê me sirgûnê. Destê me ji erd û eyanê me qetan bê sîrê berê me dane hewşa mirt û mayê û Hela sêr bike vî zalimî koka egîtan û şêxan û megim me melan û şêxa temam li mehanî hay ho ê hay ho ê xay. Axayê min lê xe tu çiqa xweşmêr î berxê mala bavê min marûmê tu çiqa xweşmêr î. Ez ê çi bikim di welatê ecem de Îrana şewitî ax tu mayî bê pişmêrî ax bê pişmêrî Saet xweş gelek spas mala we ava gelek spas. Belê heval em gihiştin dawiya bernama xwe. Dengbêj Mihemedê Kortepeyî, Nayfê Mûnisî, Sidîqê Farqînî, Mihemedê Hezanî û Silhedînê Gozel. Em gelek spas dikin ji bo we. Em ê xatirê xwe ji temaşevanê xwe bixwazin û em ê bi stranek govendê xilas bikin. Em gelek spas dikin ji bo beşdarbûna we. Xebatkarên Navenda Çanda Laleşê a Amedê û dengbêjên Navenda Çandê em gelek spas dikin. Belê temaşevanên me yên hêja, em îro jî gihiştin dawiya bernama xwe ya Sewta Dengbêja. Heta warek din bi hinek dengbêjên dî re em bibin mêvanê mala we, bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Belê, bi stranay govendê em bi hev re bêjin û xilas bikin. Kerem kin. Lê wer dê wer dê wer dê lê lê wer da min lê wer dê wer dê wer dê gewrê rinda min. Lê wer dê wer dê wer dê wer dê wer da min lê wer dê wer dê wer dê gewrê rinda min. Absarê tasê werdê lê lê werda min Absarê tasê werdê gewrê rinda min Absarê tasê werdê werdê werda min Absarê tasê werdê gewrê rinda min Êvare û berxa berdê lê lê werda min Êvare û berxa berdê gewrê rinda min Êvare û berxa berdê lê lê werda min Êvare û berxa berdê û gewrê rinda min Werda min çêlek dotin lê lê werda min Werda min çêlek dotin gewrê rinda min Werda min çêlek dotin werdê werda min Werda min çêlek dotin gewrê rinda min Golê karêşî kotin lê lê werda min Golê karêşî kotin gewrê rinda min Golê karêşî kotin werdê werda min Golê karêşî kotin gewrê rinda min Dayka wê xeber gotin lê lê werda min Dayka wê xeber gotin gewrê rinda min Dayka wê xeber gotin werdê werda min Dayka wê xeber gotin gewrê rinda min. Ey hay esna.